Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Beqera ayet 63. Dîsa di behsa Ben Îsraîliya de ye. Allah Teala dibe ya Muhammed bi bîr bêne ji van Yehudiya re bêje bila ev Yehudî bêne bîra xwe. Wa iz axezna mîsaqekum Dema ku me ew ehd û peyman me ji we girt, me got hûn ê emel bikin bi tiştê di Tewratê de. Wa rafa'na fawqakum at-tura û me çiyayê Tûr me hilgirte ser serê we re. Watê got we qebûl nekir. We qebûl nekir ev Tewrat me çiyayê Tûr û Sîna me hilgirte ser serê we. Yani got bi we de berdin. Û me ji we re me got xuzû ma ateynakum bi quwetin. Tişta ku me daye we yanî vê Tewratê bigirin bi qewet. Yanî tam yanî xwe pê bigirin. Pê emel bikin yanî. Û wezkurû ma fîhî û tiştê di vê kîtabê de yanî tiştê di Tewratê de bêne bîra xwe. Yanî pê emel bikin. Leallekum tetteqûn. Deqena hêvî heye ku muheqeq hûn xwe ji agirê cehennemê hûn xwe biparêzin û hûn xwe ji bêemriya min hûn biparêzin. Yanî hûn ê çilo xwe parêzin, xwe muhafaza bikin ji bêemriya min? Wate ku hûn bi vê kîtaba Tewratê ku min ji we re şandî hûn pê emel bikin. Mana vê çi ye? Di her dewrê de kîtaba ku hat ji wî pêxemberê wî wextî re însan wextê ku bi wê kîtabê emel bikin, xwe bi wê kîtabê bigirin, ew xwe ji agir diparêzin. Ku bi wê kîtabê emel nekin, ew cehnemî ne, ew yanê cehnemî. Ana dewr dewra çi ya? Kîtaba herî dawî Quran hatiye. Naxwe dibê ku em bi vê Quranê em xwe bigirin û pê emel bikin ji bo ku em xwe ji agir biparêzin. Lê we çi kir ey Îsraîlîno? Summa tewelleytum. Piştre we berê xwe jê guherand. Min ba'dî zalîka piştî wê ehd û peymana ku me ji we girtibû we berê xwe jê zîvirand. We bi vê Tewratê we emel nekir. Felewla fadlullahi aleykum ve rehmetuhu Eger ne ji qenciya Allah Teala li ser we û rehma wî ye li ser we bana yanî go tewbe da we û ezab ser we teexîr kir heger go ne ji wilo bana lekuntum minel xasirîn hûn ê bibane ji wayê got xisarê de ne yanî çûne hilakê. Yanî ey za ey Îsraîliyê niha ewî tiştê ku bab û kalê we re me ehd û peymana ku me ji wa girtibû ji wa standibû wê bên li bîra xwe. Û vê jî vega ev Ben Îsraîlî Allah Teala di zemanê Mûsa pêxember de roja sebtê çûndina behrê ber çem masiya ji xwe re bigirin yasax kiribû, heram kiribû. Vaqa rojê dinê, roja lehdê, roja duşemê, sêşemê, çarşemê, pêrşem, în, şeş roja serbest herin ji xwe re masiya bênin. Lê roja sebtê, roja şemiyê neçin masiya nênin. Allah Teala ma wilo cerba, îmtîhane kir. Va rojê ku serbest bû. Allah Teala masî zehf netanîne ber kevîka behrê û tihêla behrê lê roja sebtê masî zehf dihatin. Ew jî îmtîhane bû. Van Îsraîliya çi dikin? Diçûn li ber behrê cokek dikolan û berê wê dibine ser golekê, gava masî diketine wir de û êdî rê digirtin, roja sebtê de qene masî bikevinê de. Got ew de tijî masî dibûn, êdî devê wê ciwê digirtin da masî nevegerine behrê û êdî roja lehdê diçûn tanî. Yanî bi vî şiklî hîle dikirin. Êdî Allah Teala behsa wa dike. Dibê weleqed elîmtumul-lezîna Wellahî muheqeq hûn dizanin û nas dikin ew ê ku î'tedew mînkum ji we heddê xwe derbas kiribûn fis-sebtî roja sebtê çûn masî nêçîr dikirin û me gotibû neçin. Feq êdî me jî me çi ceza da wa? Fequlna lehu me ji wan re got, Kûnû qîredeten xasiîn. Bibne meymûnna rezîl. Yanî dûr. Û êdî Allah Teala wa kire meymûn û êdî pey re tuxmê wa qeleha çû. Mesela Allah Teala ji wa re gotibû vê rojê neçin masiyan negirin. Wa jî diçû masî digirt. Yanî masî netanîne mala xwe. Lê di wê rojê de diçûn Cokek ji behrê diveqetandin û hewzek weke golekê çêdikirin û êdî masî ji behrê de hatin diketine wê golê de, watê ku diketine wê golê diketine wî hewzî de êdî çi dikirin? Ew cok digirtin, masî diman tê de û êdî roja diye lehdê diçûn êdî tayîne mala xwe. Yanî weke ku bê mola ev ya hîle dikirin yanî. Weke ku bê wela me ne di sebtê de anî. Ya di sebtê de bû te çû. Hat bênê malê û hat ji xwe re hilênê û roja lehdê tu bênê ferq çi ya? Allah Teala ji wan re got ku we di sebtê de heddê xwe derbas kir. Êdeka êdî yê ku qanûna Allah Teala bi timamî vê Quranê êdî diguherênin, pê emel nakin, zidî wê qanûnê, qanûnê dî çêkin ka êdî halê wa çawa ye. Êdî ev cezayê ku me daye wa, me got bibine meymûn. Fecealnaha nekalen me ev kira wek îbretekê lîma beyne yedey lîma beyne yedeyha we ma xelfa ji van umetê wî wextî û yê piştî wa re. Deqene ji wa re bibe ders û îbret. We mew'îzeten lilmuteqîn û ji însanê muteqî re ê ku teqwayîya Allah Teala bixwazin bikin deqe nejbare bibe ders û îbret û şîret. Lewra ew ê menfîetê bînin. De êdî di zemanê Mûsa pêxember de yek hatibû kuştin. Kesî nizanîbû qatil kî ye, kê wî kuştiye. Hatin ji Mûsa pirsîn goya Mûsa ka dua bike ji Rebbê xwe, bila vî qatilî ji me re beyan bike, bêje. Hezretî Mûsa jî dua kir goya Rebbî got qewmê min vî tiştî dixwazin, ka ew qatil kî ye ji me re bêje, kê ev zilam kuştiye? Êdî Mûsa pêxember. Ev ji wan re got, Vê ya Muhammed bi bîr bêne, We iz qale Mûsa lî qewmihî, wextê ku Mûsa ji qewmê xwe re got, Innallahe ye'murukum, muheqeq Allah Teala emrê we dike, en tezbehû beqereten, ku hûn çêlekekê bigurênin. Çêlekekê bigurênin. Û qetek ji goştê wê çêlekê li wiyê mirî bidin, bi izna Allah ew ê mirî wê sax bibe û wê ji we re bêje filan kes ez kuştime. Gava Mûsa ji wan re got ku Allah Teala emrê we dike ku hûn çêlekekê bigirênin. Qalû gotin, Etettexizûne huzuwa, ma tu henekê xwe me dikî? Yanî tu henekê xwe me dikê dimêze. Çawa qewmê wî jê re ji pêxember re dibêjin tu henekê xwe me dikê. Yaw pêxemberê Allah Teala dibê Allah halo gotiya dibê ma hûn henekê xwe me dikin. Hûn henekê xwe me dikin. Yani ji gotina Allah Teala re, ji emrê Allah Teala re, ji gotina wî pêxemberî re dibê tu henek û tinazê xwe me dikî. Ha îro em jî wextê ku em ayetine Qur'anê, hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam em ji hinek kesa re dixwînin, dibê evana çîrok in, henek in. Hûn henekê xwe me dikin. Hûn henekê xwe bi Îslamê dikin. Qala, Mûsa ji wan re got, Eûzû bîllahî en ekûne minel cahilîn. Ez xwe diparêzim bi Allah Teala ji ku ez bime ji cahila. Yanî ji bo ku ez nebime ji cahila, ez xwe bi Allah Teala diparêzim. Yanî ez ê çawa ez ê heneka bikim? Mane bê çi gaz henekê xwe bo bikim ez cahil im. Yanî weke ku ev Îsraîlî haşa ji Mûsa re bêjin tu cahil î. Haşa ku ji Allah Teala re bêjin cahil e. Hazretî Mûsa got ne ji cahila me. Ya ez xwe bi Xwedê muhafeze dikim got ne ji cahila me. Mesela kafirê niha jî henekê xwe bi Îslamê dikin nexwe ew cahil in. Mane vê çi ya? Kesê ku henekê xwe bi Îslamê bike, henekê xwe bi qanûn û nîzamê Allah Teala bike, ew ji cahila ye, ji nezana ye. Naxwe em ê kafira çilo nas kin? Ku henek û tinazê xwe bi Îslamê bikin. Em ê wa wilo nas kin. Tê va roja yek derketiya pîreke şerqîcî ji Adem û Hawa re dibê cahil. Yanî nû milet ji xew şiyar bû. Ya ku çawa ev vê pîreka şerqîcî, dengbêj, stranbêj, hozan, hunermend ji Adem û Hawa re gotiye şerqîcî. Ya mane ev şerqîcî wilo nebêjin jî a pîs in. Allah Teala dibê wey şuara û yetebîhumul gawûn. Heçî vanê şair in, dengbêj in, stranbêj, kilanbêj, şerqîcî, sanatçî. Însan ji rê derketî ne, ê weke wayê ji rê derketî li pey wa diçin. Elem tera ennehum fî kulî wadin yehîmûn. Ma tu nabînî ku xwe di hemû niwala de digerênin û noq dikin. Yanî her texlîtê pîsîtî û fehşatiyê di nav ştexaliyê wa de hene. Ma reklama îçkiyê nakin, ma reklama zinayê nakin, ma reklama qumarê nakin, ma reklama rûtbûn û tazîbûnê nakin. Ma di kîjan şerqiyê xwe de henek û tinazê xwe bi silamê nekirina? Ê? Ma hê nû hîşê we hate serê we. Qalû êdî Îsraîliya piştî ku fêm kir ev rast e. Qalû gotin Ud'u lena rabbeka Dua bike ji bo me ji Rabbê xwe dua bike yubeyyin lena ma hiya Ka çêleke çilo ye. Çêlekeke çawa ye? Ya mezine çiqa barê xwe giran dikin. Heyra ku çêlekê bigirênin û goştê wê lêxin tamam vê mayî dî çêleke çilo ye. Qala îdî Mûsa got innehu muheqeq Allah Teala yeqûlu dibêje inneha beqeretun ew çêleke wilo ye la farizun a na qelewa wela bikirun û na piçûk a. Ewanun beyne zalîka a nîvî nîvî ya yanî ne tam qelew û ne tam zeîf, piçûk. Fef'elû ma tu'merûn tişta ku emrê we pê hatiye kirin bêne cih, bikin. Yanî herin wê bigurênin û hinekî ji goştê wê lêxin. Qalû dîse got, Ez ene çiqa serhişk im. Ev Ben Îsraîlî çiqa serhişk in. Çiqa ehlê eks û înadê ne. Qalû gotin, Ud'û lena rabbeka, ji me re dua bike ji Rabbê xwe, yubeyyin lena ma lewnuha, ka rengê wê çi ye, rengê wê. Yê rengekî çawa ye, reş e, spî ye, zer e, sohr e. Qala got in Mûsa got got innehu muheqeq Allah Teala yeqûlu dibêje inneha beqeretun sefra'u. Çêlekeke zer a û faqi'un lewnuha. Rengê wê zehf zer a. Tesurrun nazirîn. Ê golêk mêzênin bi mêzandina wê keyfxweş dibin. Yaw çi çêlek guran bane çêdibû. Lê belê êdî wilo barê xwe giran kirin. Qalu, vê neqleyê dîsa bin Îsraîliya got, Ud'u lena rabbeke yubeyyin lena ma hiya. Ka ji me re ew çêlek çêleke çilo ya, yanî li malê li malê ye yan îşker e, dişixulê diçê yanî cuhd dikê, îş dikê nakê a li malê diçêrê li malê xwe xwedî dikê. Innel beqere teşabeha aleyna, got çêlek li ser me hengî zaf in em nizanin kîjan e. Nav guya dûr ketina. We inna înşallahu lemuhtedûn û înşallah em ê bi ser ve bin. Em ê wê çêlekê em ê nas bikin. Qala, Hezretî Mûsa got ku innehu muheqeq Allah Teala yeqûlu dibêje inna beqeretun ew çêleke wilo ya la zelûlun Çêlekeka ku bi îş, bi xebatê û bi cuhd wilo rezîn nebûa, zelîn nebûa, Tusîrul erda erdê cuhd dike lê wela tesqîl hersa erdê avdanî nake. Musellemetun a ji eyba selametiyê de ye, yanî eybiyê wê nînin. La şiyete fîha û ti rengekî cuda tê de nîne. Rengê wê hemî weke hebe zer e. Qalû l-ane ci'te bil-heqqî. Gotin, Ha niha te heqî ji me re anî. Ha hê ji nû te ji me re te safî kir. Yanî ma qey sêrî de ma ne hesanîtir bû. Got çêlekekê bigirê xilas. Çi hewcê bû hûn qasî pey bikevin. Ma çilo ya, ma rengê wê çawa ya, ma şixulker a, ma ne şixulker a, ma zeîf a, ma qelew a yaw hewce nakê hûn wilo bêjin. Ez bê ka qedeheke av bêne temam xilas. Ez bê ka qedeheke av ji min re bêne. Ê dê ma bila qedeha camî bê an ya naylonî bê an ya demir bê. Ez ê bê bila ya camî bê ê bila êdî camîya ku rengê wê halo bê yan halo bê. Ez selhî de bênim yan di şûşê de bênim yan nizam çilo bikim. Ez bênim ez bi destê rastê bênim destê çepê bênim. Ez çiqasî yaw me got qedehek av bêne tu çiqa kanî dû dirêj bikî. Xilas. Bi rastî di vir de jî gelek ders û îbret hene. Yanî wextê ku miho li serê bisekinê dibe ku di pêş de hikmeta wê derkeve. Mesela yê mirî yek miribû yekî yek kuştibû êdî got ka qatilê wî kî ya. Allah Teala jî emir kir got çêlekekê bila bigurên û goştê wê lêxin wê sax bibe. Yanî gelo dibê got pêş de sinaetekî wilo çê bibe ka çawa ya. Yanî eleqa însanê mirî û goştê çêlekê pevre çi ya? Êdî ew di pêş de dibê ku hikmetê wê xuya bibe. Fezebehûha ew çêlek gurandin we ma kadû yef'elûn hindik mabû ku nekin. Yanî hengî dî çêleke biha bû. Yanî ê geriyan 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 ev çêlek li cem yekî dîtin. Ew jî zaf biha firotin. Hindik mabû ku ji bo bihabûna wê wê nekirin. We iz qeteltum nefsen û vê jî bi bîr bênin wexta ku we şexsek kuşt feddaratun fîha we ji bo wî şexsî hûn pev ketin we bi hev re mucadele kir ka kê kuştiya Wallahu muxricun ma kuntum tektumun ew tiştê ku we diveşart wê Allah Teala derxê. Fequlna me got, Idribûhu bi ba'dîha. Hinek ji goştê wê çêlekê lêxin. Kezalike yuhyillahu l-mewta Ha Allah Teala hal û miriya sax dike. Ve yurîkum ayatîhî Ayetê xwe şanî we dike. Leallekum te'qîlûn Deqene ku hûn aqil ji xwe re bigirin. Loma li navê vî sûretê dibê sûretê Beqere. Beqere mana çêlek. Summa peyra qeset qulubukum. Qelbê we hişk bû. Yanî êdî heqî nema qebûl dikir. Mîn ba'dî zalîka piştî vêya re yanî piştî ku êdî ew ê sax yanî ew ê mirî me sax kir û êdî got ku filan kes ez kuştim. Qelbê we hişk bû. Fehiye kelhîcaretî ew qelbê we weke kevira ye di hişkbûna xwe de ew eşeddu qeswa ji kevira jî hişktir e. Ve inne minel hîcaretî muheqeq hinek ji kevira hene lema yehbîtu. Ve inne minel hicaretî lema yetefecceru minhu'l enhar. Hinek ji kevira hene ku çem tê re diherikin. Ve inne minha lema yeşşeqqequ. Hinek kevir hene ku diqelişin weke lata û feyexrucu minhu'l ma'u av jê derdikeve. Ve inne minha hinek ji kevira hene lema yehbîtu ji serê çiyê ji devera banî têne xwarê min xeşyetîllahî ji tirsa Allah Teala. Yanî kevirê hal û hene ê qelbê we ji kevira jî hişktir e. Ve mallahu bîgafîlin amma te'melûn Allah Teala ney gafil e ji tiştê ku hûn dikin. Ey bawermendo, gelî bawermenda, Efetetmeûne, qey hûn hêvî dikin ku en yu'mînû lekum, ku ev yehûdî îmanê bo bênin. Ve qed kane ferîqun minhum, qismekî ji van alimê yehûdiya, yesmeûne kelamallahî, kelamê Allah Teala ê Tewratê dibihîstin, lê wa çi dikir? Va alimê Benûsraîliya, suma yuherrîfûnehu, wê diguherandin. Pê dileyîstin, xira dikirin, mîn ba'dî ma eqelûhû, piştî ku fêm kiribûn, yanî fam dikirin, zanîbûn heqîqet ev a, lê ew ayetê kelamê Allah Tealayê di Tewratê de diguherandin, we hum ye'lemûn, û ew bi xwe jî zanin ku îftîraya dikin. Yanî vanê wilo gelî bawermenda bila hêviya we nebe ku wê îmanê bênin. Û dîsa avan Yehûdiya we îza lequl lezîne amenû wextê ku leqay wanê mu'min ehlê îmanê wextê ku leqay wa dibin qalû amenna dibê me jî îman aniya. Wilo dibêjin. Dibê em bawer dikin ku Muhammed pêxember a û di kîtaba me de mizgîniya wî hatiya di Tewratê de. Wilo ji we re dibêjin. Lê we îza xela ba'dhum îla ba'zin wextê ku wana divegerine cem hev bi tenê dimênin qalû Êdî van serokê wayê ku nebûne munafiq ji vayê munafiq re dibêjin etuhaddîsûnehum bîma fetehallahu aleykum Ma çima wî tiştê ku Allah Teala bi we daye zanîn hûn çima ji wan re dibêjin? Tedî qismekî Yehûdiya bi devê xwe digot me îman aniya. Xwe dikirine şeklê Mislimana da. Kelîma şehadetê tanîn. Dîsa di nava xwe de kafir bûn. Lê bi devê xwe bi zimanê xwe digot me jî îman aniye. Munafiq bûn. Êdî wextê ku dihatine cem mumina Digo me îman aniye bi Muhammed û di kîtaba me de mizgîniya wî heye. Lê wextê ku êdî divegeriyan. Êdî serokê wa ji wa re digot wa alimê wa wa serokê wa ê ku eşkere eşkere ne munafiq bûn ê ku yehûdî bûn. Ya digot ma çima wî ji wa re dibêjin? Bi wî tiştê ku Allah Teala di Tewratê de we elimandiya. Êdî liyuhaccukum bihî inda rabbîkum. Êdî roja qiyametê wê li cem Rabbê we wê were mucadelê bikin. Ê bê ya Rabbî wela vana zanîbûn û pê emel nedikirin. Êdî ji wan re nebêjin deqene nizanibin. Da nebine şahid. Êdî Allah Teala got Erê. Ew ji hev re dibêjin. Ew çima vî tiştî hûn ji wan re dibêjin deqene êdî roja qiyametê li cem Rabbê we ji we re di eleyhiyê we de bibine şahid. Efela taqîlûn. Ya ma hûn aqil nagirin ya ev serok ji vayê munafiq re dibêjin. Êdî Allah Teala cewab da, Got, Ewela ye'lemûne ennellahe ye'lemu mâ yusirrûne ve mâ yu'linûn. Ma qey nizanin ku Allah Teala dizanê bi tiştê ku diveşêrin jî bi tiştê ku eşkere jî dikin. Yanî qey ku em munafiq ji mislimanan re nebêjin êdî qey ez ê pê nizanibim. Ez ji xwe zanim ku hûn bi tiştê ku hûn diveşêrin jî tiştê ku hûn eşkere jî dikin. Yanî ma qey ez nizanim ku hûn pê zanin ku ev pêxemberê min Muhammed heq pêxember e û wesf û nîşanê wî, mizgîniya wî di Tewratê de min ji we re gotibû û hûn jî zanin û çima hûn îmanê pê nayênin? Ê na ez ê roja qiyametê cezayê vê bidime we. Belê. Gelê temaşevan em ê li vê derê weşana xwe ya zindî em ê bi dawî bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbin û Rabbê alemîn.